Evdek pişti hesabê eve hedîse dê çîtin bû cehennemê. Kete rêya cehennemê de çû. Meleketê cehennemê ku vi derê muhafiz di vi evdey dê ben dê çin bû cehennemê. Ew evde dê berê xwe dete pişt xwe. Dê xwe zivirînitin berê xwe ew sîfetê xwe dê dete pişt xwe. Pîçek dê rewastît. Rebbil Alemîn dibêjîte meleketa, Ka bêjne vi evdê min bû çi rewastî, bû çi berê xwe da pişt xwe, gelek gelek muhim birin delal. Bû çi ew sûretê xwe zivirand, bû rexê biheştê. Ew evde rêya cehennemê de yê çîtin, ewe rêya cehennemê lêre yê çîtin, zivirî berê xwe da pişt xwe. Rebbil Alemînî gote meleketa ka bêjnê bû çi vekir? Helbet Rebbil Alemîn zanîtin bes birên delal hikmet yê nav vi şolê de. Da em ev hikmete tenê hegirîn ji ber vi hindê Rebbil Alemîn şola wesa çêdiketin. Meleketa gote vi evde xêr e te, te bû çi? Sîfetê xwe ziviran bû pişt xwe. Ew evde dibêjîtin. Wellahî her dem ew fikre nav dil û aqlê min de bû. Min got, Rebê min çi cara min tenê nahêlîtin. Rebê min rehma we gelek gelek gewre ye. Dê min efî ketin ev umîde nav dilê min de bû ez her dem hêvîdar bûm. Beremberiya rehma Rebbil Alemîn e. Min her dem nav dilê xwe de dilekî dilsoz, îxlas, min gote xwe, te Rebekî hê Rebek, dê te efî ketin. Ji ber vi haley, ser vi haley de min rondik çavêt xwe barînan, tînane xwar. Ez her dem ser vi fikrê bûm, ser vi hesê bûm. Rebbil Alemîn dibêjîtin, Zivire ey evdê min, min tu efî kiri, kerem ke, here bo behişta min de. Birin delal ev henê çi ye? Ev henê çi ye ku tu ku tu yê dibêjî ya Rabbî ez bê çare me. Ya Rabbî tu ser hemû tişta de mazin î. Qudreta te gelek gelek gewre ye ya Rabbî. Dilê min yî ge te de, aqlê min yî ge te de ya Rabbî. Ez her dem yî gel de'wa te de. Ez gelek mirovekî destnexweş im, ez gelek mirovekî gunehkar im. Bes her dem fikra min, dilê min, aqlê min ser de'wa te bû. Her dem ez hevîdar bûm ya Rabbî beramber ya rehma te.